Zarê hûr hatin kuştin bî sûc û bê sebeb. Tiştekî pir zor bû. Em heta rihî rojî yanî ji bîrê me re heyî narê. Heta merî sax ji bîrê me re narê. Her fetra va çaxan jî dibe hecmê li me zêde dibe. Ol vê verkê kurkê min wergo kuşt ava cîranê me de kurik û qîzik kurik û deyikê kuştin. Mêrê wê jî ji ser rê rokirin birin xendekê kuştin. Şeş li ser rê rokirin birin. O wanî dawî wanî bû o me o dî wanî bû. Makîneyê wan hatin ketine gund. Deng li kulfetê xwe kir ez pay bûm min got rabin. Min got Osman rabe min got Va makîna bê şewqin hate ketine gund. Ku çaxa rabû ser xwe, got va makînê bê şewq got makînê dijmin in. Bane cîranê me kir, cîranê me got Evdo va çi heye wî got dijmin e got î cî xwe digire cî xwe bigirin. Got î kanê derkeve derkevin. Amargo di nêv de man û ê gundî ê derketin derketin ava mileta gî hate kuştin kulfetê min, xwişkê min, xalanê min ê van gişkî û gî hatine kuştin. Awayê jî hatin di hundir de hatin kuştin û hatim ser de jî nihêrîn got mirê ye. Em jî di xurfeke dînê de bûn. Me heta dî jî ku hatin kuştin. Dibê em misilman, misilman bin nê nîsê nakujin, nîsê şer jî nakin, misilmanê çi ne? Van ne misilman in. Vana gî DAIŞ bûn, gî însan ne, gemarî bûn. Zarê hûr hatin kuştin bî sûc û bê sebeb. Ew esker be sepetê xwe bi sepetê hev din, merî zanê dawî kê merî ya va bimire va bimire. Bes va cîrhetî hatin va komkujiya mezhera di gunda çêkirin. Milet gî kuştin. Cîrhetî. Rojiya Remezanê bû. Od vir re makîne derketin. Derketin Kurê min qurşîn û xetat avîtin. Min got çira anî qurba ma hevala sirîn standî? Got anî ne sirînî standine dijmin e here hindir. Min got tu çira narî hindir e? Got ez ki dawî bikim heya dimirim. A ji qîza kurî xwe riviyane ma diketine hindir momo û makîne pir derbas bûn. Kî beyraqê hevalane pê dabûn cilê ew ê çira vemirand û makîne di vir re derbas bûn. A gur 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 qurşîn. Heya em ketine hindir qapim me ser xwe kilît kir. Avîtin ew kir qîzikê em nedîn. Sisê ketine hindir em nedî. Ku em bidîno parçî me yê mezin guh bû. Bana ewlû emiya kir qîzikê ez wanî nişt qîzikê xwe kire paş min. Ox bê gur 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 verê paş cîranê me û verê ew ê ferê min di bitrînê de gî şikestin. Heya nimiya sibê. Em derketin dîk mirîş derketin min dî heval derke hatine xirêbê. Anê min got DAIŞ in got anê metirsin em heval in got hûn e sax in min got erê. Û ew ê derkê mala qîzê kurî min heft li ser têxt paş me kuştibû. Û li vê derê makîneyên xwe sekinandin û gî çûne Kobanê vê derê cey telqir cîranê me rakiribûn bir û şeş li hindê Kobanê xendekê de kuştin. Anê bû xurexurê sîlahan bû ew em derket. Digî milet digerê. Digerê got em heval in me tirsin hûn e sax in me got em e sax. A çûme mala kurî xwe a min dî kurê min hîni lê xistine germ e min rakir kire himêzê xwe gîriya min ramûsand hev. Serî xwe dane ber got mirî ye got dilî xwe jî çetel. Sisê jî li ber hewşa xwe kuşt. Anê ve hêlek bû birêjek. Em ro heval ketine gund hatin. Laş rakirin î birîndar birine Tirkî. Ê dijî gî çûn. Xwediyê min e ser rê bûn got tehde me nedan. Boxazê tehdê nedan. A dawî li vê derê bû. Xwişka min diya dergûşekê bû. Kuştibûn dergûş heta sibe da li ser xûnê wayê werga dorê tê dergûşkî werga xûn bû sibe da heval tên digêne me. Saet pêncî sibê heval hatin gihîştin. Kutî werga gî zorê çûçik gî wergan kurikî xûnê daye. Kurik jî nekuştibûn, dê kuştibûn. Kulfetê min jî em gî kirine hindir qopil ser me girt û bi xwe jî xwe da kuştin. Ez kêm o çi bibîjim bedî va mezerî berxbatanê de çêbî û heta rî rûja mîşîkê kaş dikine. Heta rî hîro jî şehîdê dinê dan, heta rî hîro jî va dijminî xedar ji me nagerê. Em sibe de robûn em ser cenêze bû zate heta sibe li me hilat. Hevala werga ew kir qom kir qîzik rabû em derketin me bonê cîranê me dî dengê cîranekî me tê me bon kir hat. Hat dî werga Osman rehmetî kuştine em werga man. Di cara hatin cinêze rakin min got ez cinêze nadim. Fikrê min e kes nemirî ew tenê mirî. Dûra got rabe xwişka min hat got rabe got ma ne Osman tenê got xweyînga me got berxbatan nîvî berxbatanê hatî kuştine. Em rabûn cinaze rakirin bir çûne dikanan. Ez rabûm çû min dî gî kuştîne. Min dî dikan hundir dikanê tijî. 28 îsan gî werga kuştîne heta Paçayê got here ku cinazê kulfetê min rakirin ez çûm cinazê xwişka xwe min. Ser veda min dî destê wê li paş piştê girêdayîne. Werga jî min dî vêrkî sîng şer jî kiribû çi kiribû werga. Ez wa çaxê wa li hesê de pê hisiyam ku xwişka min jî hatî kuştina pismamê min, dotmamê min vanê jî gî zati ê xalanê min em gî digêne hev de kesî xerîb nêv me de tune em gî bi xwe bi xwe ne. Cîranê me kurik Û ew kurê xwe bû. Hatine cem min. Got dê Osmîn çi qîskê kurî min li bar raketî bû. Me got bere gîr têlefonê hev kirine dehş ketî va malê qulbe ye. Gîr riviyane me jî hoş tune me em neriviyan. Jinik riviya hat got anê çi heye min got dehş kete gund qîska kurî min jî li ba wê werine vêrê. Got ez herim deng lê kim. A çû serî xwe danî. A jinik li verê kuştin, kurik li vir kuştin, qîska kurî min her di zorî koş kirin û xwe do dîwîr. Sê betonî ser xwe kirin, qîzik niha dona sê çor zorî xwe hene. Got erebî şûr kirin, got li me li betoniyê got î. Got kurmancî got we bin betoniya nihêrî got erî. Qîzkê got ku wanê binêrê ez wa her qîzko jî zo kurik û qîzik niho xort in vo cîranê me ne niho xort bûne. O wanî bû. O ê vê derdorê wanî lê xistin mala qîzê min e tê de ye. Qîza min e li Tirkiyê bû berê çû venê. Heft li ser têxt kuştin. O li vê derkê kurkê min wergo kuşt o vo cîranê me di di kurik û qîzik kurik û deyikê kuştin. Mêrê wê jî ji ser rê rokirin birin xendekê kuştin şeş li ser rê rokirin birin çûn. O wanî dawî wanî bû o me o dî wanî bû o sibe de ji em derket. Wana destê xwişka min paş pişte girê dabûn. Bi lastîkî hanî vayî tekeran. Vayî hûn dovîn evî tekeran wa çitko. Desta heta wa çaxê jî got destê wan binêrin got î zêr pêda heye. Em çûn destê xwe paş piştê girê dabûn. Me kîr jî ji mala mixtîr me got kîrekî kîr jî anî me wa lastîka jî qut kir destê wê vekir. O kurikê xwe jî zotî çûçik bû wa çaxê kurik tevhev xûn bû fikrê hevalan bê wa çaxê rakir û fikrê wan bê ku nig mig gî kurik jî kurik jî birîndar. Heta ew lê geran dûra kurik neyî ew bû neyî birîndar bû. Kurik xey çor pênc mehî bû. Vê derê text reşon fikra wan e ku gî mirin. Betanî qolî ne. Gî betanî cêrir qulik qulik. Zorî kurî min ket nava xanî. Kurkê min jî got Rûsya min e li piştî min e got min kirî malê êre xwe kire bin dereca got min got ku were ez ê bo wan bireşîn wê wana jî dûra min bireşîn. Got natim. Got bi hev re got erebî û kurmancî şor kir. Got Beşar bî dîrbalek bî medenî ye. A got wanê ew kirin got zarê xwe jî gî kirine hindir bin textî erdê. A tehde wan nedin. Mala kurî min wan jî çar kurik, çar qîzik, jinikê va neh. Hindir de bû got qopi ser me ve nebû. Bes kurê min li derve bû dawî kir û ew hate kuştin. Û em jî ji kul û derdor û qey sisê ketine hindir, deh sisê. Kerosa li vir bûn, hevra geriyon, geriyon teqê min e tişt velo kirin, em nedîn. Bona ewlî emlîya dikim ez, qîzikê xwe kire paş min, tiştek ne me xwe cêraq kire ser kitanê min e winî gewr bû min danî qençka reş ber serî min bû min da serî xwe û çûne jor. Av qul kir xizane dibî guj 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 av tên ha gû xwe kine. Qîzikê gû min got dengê xwe meke. Û deşe me kirin çûn. A tolana kere lol awanî bû. A me ha jî çûne te gotî rojê remezanê ma me çi kiribû çi xwaribû. Gî zarî gî jin. Jinê bi hamîle wextê xwe ne gî ew bû. Tî qîzê min kirine dêv de. Ziman qut bî diran dêv de nemane Xwedê nekuşt. Sibe de cinaza radikine nigî xwe wanî li mile dixînê, nigî xwe lê xist dibî ez î sax im. Oya birû çîne tirkî ziman dirûn diran jê re gî kirinê berê jî çor zorî xwe hebûn. Ho zewicên ho jî çor zorî xwe de hene. Xwedê me re nekuje namire. Qey kirine dêv Rûsî. Her lehze di malê me de ne, her lehze şîk têne bîrê me, her lehze em dilê me dixwaze em tên ji xwarinê mêrzel rûdinin em dibî wanî çêbû, wanî serê me de hat, vay şîkana me gî dîn. Xortê çûçek, zarê çûçek, ê jin, mova jinana çi kiribûn? Ma peye ne eskerî bûn, gî hatin bû mezhere di gunda werga xûn meşiya. Ma vana gî çi kiribûn? Ma vana gî li dewyan bûn, li cebhan bûn. Vana gî va kara nekiribûn. Gî di mala xwe de bûn, ne esker bûn, ne tiştek bû hatin gîşkî va tişta bi serê me de çêkirin. Tiştekî pir zor bû. Em heta rihî rojî yanî ji bîrê me re heyî narê. Heta merî sax e ji bîrê me re narê. Her fetra va çaxan jî dibe hecmê li me zêde dibe. Em dixwazin va kesî ku va tişta kirî hesab ji wan bê xwestin. Va tişta hey ji bîr nabe mo komkujî ji bîr dibin heta merîl sax e ji bîr nabe va tişta. Her sale êşik ji sale sale zêdetir dibe. Ji bîr nabe va zarê sêwî li ber dîwaran mayî, va îsanê birîndar bî heta rîro gî binê nivîsanan in. Hey va tişta ji bîr nabe heta merîl dineyî sax e. Ji bîr nabe va tişta.